Hev Seroka Sistema Federali ya Bakurê Sûriyê Hediya Yûsif ji rojnameya Guardian ya Brîtanî re ragihande ku niha plan heye hêzên Sûriya Demokratîk berve rojavayê Sûriyê de biçin da bajarê Idlibê yê ku niha di destê hêzên Îslamî de ye kontrol bikin. Derbarê Şerê Reqayê Hevseroka Federali ya Bakurê Sûriyê got li ser mana hêzên Sûriya Demokratîk li Reqayê û birêvebirina wî bajarî ew ê li gorî xwesteka gelê wê be. Yûsif ew yek jî anî ziman ku di projeya wan de heye ku bigihên ser deryaya Spî û ew yek li gorî gotina wê mafekî wan ya zelal û yasa ye. Di heman demê de û weke tekeziyekê li ser wê xwesteka yekîneyên parastina gel YPG û hêzên Sûriya Demokratîk bo gihandina deryaya Spî rojnameyê tekez kir gozaniyarî hene ku rejîma Esed û weke spasiyekê ji karê YPG re li Bakurê Sûriyê dê rê bide wan da ku bigihêjin deryaya Spî û ew yek diriya deverên goniştecihên wê erebin nexasim li Idlib û Lazikiyê. Rojnameyê ew yek jî anî ziman ku tevî deryaya Spî 100 kilometr dûrî herêmên Kurdî dikeve lê rejîma Esed rêdaye YPG da ku korîdoreke bejayî di navbera herêmên Kurdî û deryaya Spî de ava bike lê ew yek dê bibe cihê dilgiranî û nerazîbûna Tirkiyê nexasim ku hêzên hevpeymaniya navdewletî di pêşiya wan de Amerîka piştgiriya wê gavê dikin û dê ew yek bibe sedema tevlihevîyeke nû di navbera Ankara û Washington de.